Ez stranbêj Abid Duhokî Temel Yasîn, navê min ê dirist Abid Ehmed Salih e. Xwedê ez li Duhokê dayim ser 1976 ez hatîme ser dinyayê li bajarê Duhokê. Min wek ev erşîfe peyda kirî ku min heza min bo vê erşîfê kurdî çû. Min divî ev erşîfe berze nebît wekî her welatekî û her dinyayekî ku fexr û şanaziyê erşîfê xwe diben. Min jî ew hizir kir min got da em jî fexr û şanaziyê filiklorê xwe û stranê xwe yê di kurdî bibey. Lê min divê vêrê ez îşaretekî jî bideme hindek deng bêjit ku kevin ku berî ez dê hinde nimûna jî diyar kem ku sala 1902 ê yekemîn jina kurd stran gotîn ser vê amîrê digotîn navê Porrê Xanim e. 1902 ê stranê digotîn. Ev jinke qereç e. Ev jinke qereç e dengê wê di vêrê de dibêjine van silinder. Ev e yekemîn tomarkirine ku di dinyayê de hatîne tomarkirin. Ev ê jinka qereç sala 1902 ê Gel klarnêtê stranê digotîn ser fonografê. Ev e belge û wek bîner jî da pê agedar bin. Ev e yekemîn denge bi dest min ketî 1902 ê yê hatiye tomarkirin. Ji vana jî Heta 52 ê li dev min û li vêrê jî min hemiyê dirist kirîn ev wek belgeyek min da belgeyê ji nîşa ve bidem wek belge wek hunermendê xwe dê jê razî hunermendê mezin Mihemed Arif Cizîrî min hemî staylê wî wisa min xirê çêkirîn stran stran û kayt evê di qawanan e evê di bekeran e Ev e hemî ne. Teqrîben li vêrê Mihemed Arifî 205 kasetê tomar kirîn û ev e li vêrê jî yê di qawane û bekeran e. Mihemed Arif Cizîrî 131 qawane ne û beker e. Ev ê tomar kirîn. Hemî dibine 336 saetê di Mihemed Arifî. Min hemî stranbêj min hosayê çêkirîn û stran stran Ka kîj stran kîrê gotiye û çawa gotiye min hemiyê tomar kirîn, min hemî awsayê çêkirîn. Xir jî bi zimanê latînî kurdî û yê hemî stran bije jî min osayê çêkir. Ev erşîfe min ê xir kirî ku ji windabînê qutar bibît lê me diviya jî em cihekî hosa li Duhokê bête vekirin, cihekê keltûrî dîraset bêne kirin ser stranê di kurdî çikî gelek stranê di me yê hatîne dizîn xelkiyê di bi xwe birîn. Xelkî faydeyê jê kirî û me çi fayde jê nekiriye. Me diviya em dîrasetekê ser va strana bikeyn û mêjûyê di va strana û xelkê va strana heta sed û tiştek stranbêjê li def min çêdibî ji seda wê ve jî gelek mirova gulê nebûyne ka a navê tu çi ne û ev e xelkê kîrê ne û çawa ne û çawa nîne. Ji ber hindê min ev erşîfe hemî peyda kir û min xir kir. Min bekereyê teyn, bekere min ê teyn çar saet ev ê kurondîka. 1800 û tiştek bekere min ê teyn. Kasêt 4000 kasêt min ê teyn. Qawana 380 tiştek qawana min ê teyn. Û ev e jî 52 ji va silinder min ê teyn. Min her çar gotinê stranê peyda kirîn. Ev ê ser silindera fonografa, ev ê ser gramafona û ev ê ser ekaya û ev ê misecila. Ev e min hemiyê peyda kirîn. Bara pitir min ê ji mirinê û windabûnê qutar kirîn û ez ê pê serbilind im jî ku çikeve yê miletê me ye, diviya mirov fexr û şanazî pê bibe.